Li kîjan devera hûn lê li me temaşe dikin şeva we teva xweş be bînerên hêja. Îro li ser maseya jin aktuel wê çi were nîqaşkirin me çi hilbijartiye di bin serenavê jin û destûr de. Yanî tê çi maneyê û xwedî kîjan wateyê ye. Em bala xwe bidênê di hemû destûrên nûjen an jî destûrên bingehîn yên nûjen de her tim em dibêjin dive ku mafê jinan tiştekî sereke û bingehîn be. Lê di hundirê destûrên bingehîn yên nûjen de jin weke ferdeke ji nava civakê tê dîtin. Yanî jin ferqa wê ji mêr tune. Heger em bên destûra bingehîn a nûjen û li rastiya wê ya eşkere binêrin. Lê ev tişt rast e, dibe an nabe, mafê jin têye bidestxistin yan na, mafê jin di destûrê de heye ya na, em ê vê yekê nas bikin. Li gelek welatên cîhanê di destûrên wan de mafên jinan têye bidestxistin. Yanî çi? Dema ku di destûrê de mafê jinan têye rêzkirin, li ser rûyê erdê jî pêk tê. Yanî ne hema li ser qaxezan hatiye nivîsandin û nayê pêkanîn. Ev li hinek welatan. Lê li welatên dîtir gelek welat ji wan Rojhilata Navîn mafê jinan di hundirê destûrê de ne her tim hatiye bidestxistin û tenê li ser qaxezan nivîskî hatiye hiştin û nehatiye pêkanîn. Heger min behsa cîhanê kir îro ez ê behsa qadekê mîna Rojava bikim. Çima? Heger ez behsa xaka Bakurrojhilatê Sûriyeyê bikim û ez behsa gelek deverên dîtir yên Sûriyeyê bikim. Li vir hevpeymaneke civakî heye. Kengî hatiye weke dibêjin erêkirin an jî kengî ev yek hate organîzekirin û pêşkêşkirin. Di heftê tîrmeha sala 2024 an de li herêma Bakurrojhilatê Sûriyeyê bi felsefeya Mîmarê Azadiyê Rêber Abdullah Ocalan ev hevpeymana civakî hate erêkirin û civîneke di wê çarçoveyê de hate lidarxistin. Binêrin, bêtirî sed jin ji hemû pêkhateyan bê cudahî tevlî bûn û herî dawî jî komîteyeke ji 30 jinan pêk hat. Ez zêdetir behsa wê nakim lê ya herî xweş ew e ku ev hevpeymana civakî weke destûrekê dihêle ku mafê jin bêye parastin û xweseriya wê jî hebe. Yanî cudahî di navbera wê û mêr de tune be. Ev e. Lê li aliyên dîtir yên Sûriyeyê di dema hikûmeta Be'es de û hatina hikûmeta veguhêz de mafê jin di destûrê de heye an na? Bêguman na. Em ê vê yekê li ser vê maseyê nîqaş bikin lê di dosya ku me amade kiriye em ê bi berfirehî behsa jin û destûr bikin û çima hatiye paşguhkirin û piştre jî bi mêvanên xwe re berdewam bikin. Destûrên bingehîn ên nûjen jinan weke ferdekî ji civakê dinasin ku tu ferq û cudatiya wê ji mêran nîne. Lê veguhertina ji nivîsê ber bi pêkanînê ve, projeyek ku hewldanên yasayî dayînê û cîbicî anînê hewce dike. Gelek welat hene ku kêm zêde mafê jin di destûrê de çawa ku hatiye destnîşankirin, di pratîka wê de jî pêk tînin. Yanî tenê weke gotinek li ser kaxizê namîne. Ku di gelek welatên din de jî ku ew yên zêde ne, mafê jin weke ku hatiye nivîsandin nayê dayîn. Ji wan jî Rojhilata Navîn e. Di Rojhilata Navîn de di sedsala 21an de yekemîn hevpeymana civakî ya jin tê xêzkirin. Ev hevpeyman ne tenê nimûneya ji Rojhilata Navîn re ye, lê belê nimûneya yekemîn di cîhanê de ye. Nimûneya ku hevpeymaneke civakî bi taybet ji bo hebûna jin di nava civakê de û parastina mafê xwe hatiye pêşkêşkirin. Di destûrên piraniya welatan de rola jinê wekî beşek bîngehîn a civakê tê naskirin. Destûrek û qanûna herî bilind e, maf û erka jinan di jiyana siyasî, civakî, aborî û çandî de diyar dike. Ev rol bi gelemperî di çend bîngehan de tên dîtin, wekhevî û neferqkirin. Pir destûrên cîhanê destnîşan dikin ku hemû mirov, jin û mêr li ber qanûnan wekhev in. Ferqkirina li ser bîngehê zayendî qedexe ye. Û mafê bîngehîn ji bo hemû kesan wek hev têne garantîkirin. Hêjayê hevrûkirinê ye ku di vê derbarê de welatên weke Ewropayê û Amerîka Bakur di aliyê pêkanîna destûrî de hinekî xurt e. Di Rojhilata Navîn ango dewletên Rojhilata Navîn piraniya destûrên wan mafê jin tê de hatine destnîşankirin. Lê di pêkanîna pratîkê de lawazî heye û ji welatekî heya ya din tê guhertin. Tevî ku bi deh salan serpejirandina destûrên nûjen re li gelek welatên Rojhilata Navîn re derbas bûne, jin hîn jî bi sînorkirinên eşkere li ser rol û mafê xwe yê destûrî re rûbirû ne. Hem di metnên qanûnî de bi xwe û hem jî di mekanîzmeyên pêkanîna wan de li ser erdê. Ev biçûkbûn ne ji ber yek sedemê ye, lê belê encama faktorên siyasî, civakî û çandî yên bi hev ve girêdayî ye. Di sedsala nozdan û destpêka sedsala bîstan de mirovan ji bo mafê dengdana jinan dest bi xwepêşandanan kirin. Lê belê tevî gelek pêşketinan hîn jî gelek cih hene ku bikaranîna vî mafî ji bo jinan pir zehmet e. Nimûne, Sûriye. Jin bi awayekî bandorker ji beşdarbûna siyasî hatine dûrxistin. Bi taybet vê pêvajoya nû ya ku diviyabû ber bi guhertinek bîngehîn de beherkî bûye. Tu peymanekî civakî taybet ya jin di cîhanê de tune ye. Her tim li gorî şert û mercan jin bûne beşek ji hevpeymanên civakî. Lê belê yekemîn hevpeymana civakî ya ku bi temamî ji bo jinan hatiye pêşinyarkirin û organîzekirin, ew jî bi felsefeya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan hatiye pejirandin. Ev însiyatîf li ser vexwendina Rêber Abdullah Ocalan di sala 2001 an de hate destpêkirin. Bang li jinan kir ku peymana xwe ya civakî pêş bixin. Ku peymana civakî ya klasîk re paralel be lê li ser rizgariya jinan bisekine. Yekemîn civîn di heftê Tîrmeha 2024 an de li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi beşdarbûna 130 jinên ji hemû pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate lidarxistin. Tê de komîteyek ji 30 jinî pêk dihat derket. Da ku reşnivîsa Hevpeymana Civakî ya Jin ku dibe yekemîn Hevpeymana Civakî ya Jin di cîhanê de hate nîqaşkirin. Vê yekgirtinê destûra jinan amade kir ku yek ji armancên wê yên sereke ew bû ku di destûrê de wekheviyê bi pêş bixe. Ji bo avakirina komîteyek şêwirmendiya zayîndî ya civakî, nava dezgeha ku li ser veguhertin û destûra nû nîqaş dike zextekê ava bike. Di encama vê xebata bêwestan û têkoşîna bênavber a jinan li Efrîqaya Başûr de, destûr mifteyên herî berfereh ên wekheviya destûrî li tewahiya cîhanê hewand. Ev bû bînerên hêja di hundirê vê dosyeyê de me dikarî bo hinekî bi berfirehî behsa vê mijarê kiribaya bo ku em dikarîbin li gel pirsên di serê me de bê bersiv nehêlin me got em ê van pirsên xwe li gel du mêvanên birêz bi qedir nîqaş bikin. Wê li gel me birêz Suad Hiso endama Meclisa Giştî ya Yekîtiya Êzîdiyên Sûriyê wê ji Qamişlo li gel me be birêz Suad hûn bi xêr hatin bernameya me. Spas dikim, nav xêrê de bin. Gelekî spas dikin. Her wekî ji Ewropayê rojnamevan Emîna Misto li gel me ye. Hûn jî bi xêr hatin bernameya me. Êvara we bi xêr ji te re û ji beşdarên Ronahî TV re. Gelekî spas dikim. Kêfxweş im ku îro ez vê mijarê li gel we nîqaş û gotûbêj dikim. Birêz Suad ez ê ji cem te dest pê bikim. Heger derfet hebe, heger we li dosya me jî gudarî kiribe bêguman me hinekî di bin serenavê jin û destûr de me xwest em vê mijarê hinekî bigirin dest. Îro rû heger em behsa destûra bingehîn a nûjen dikin, jin weke ferdeke ji civakê têye naskirin yanî tu ferq û cudahî di navbera wê û mêr de tune ye. Bi nêrîna we ji bo ku ev mafê jin di hundirê destûran de bêya parastin û dikarîbe xwedî cih be di vî warî de ne tenê li ser qaxezan bêye hiştin, pêwîstî bi hewldanên bi çi rengî hene li gor we? Silav û rêz ji te û mêvanê te re û hemî ku me guhdar dikin. Yanê îro em bibên 14 sal in em di nava şoreşa Rojava de bûn. Di nava şoreşa Rojava de hevpeymanê civakî hatine derxistin. Qanûnê ku bi jinê hatiye girêdan hatiye derxistin. Yan giştî hatiye hevpeymana jin heye, hevpeymana giştî heye. Ev tişta jî me bi kar anî. Va 14 sal in di hundir rêvebiriya xweser de di nava saziya de cihê xwe girtin, di nava parastinê de cihê xwe girtin, di nava hemî beşên ku sazî tê de hene jina xwe di wê derê de cihê xwe girtin. Îro jina em bibên Bakur Rojhilata Sûriyê yan jî em bibên jina Kurd ku tê naskirin wek dibên ferq nîne wek hevî anîne meydanê. Çawa em bibên îro ferqa zilam û jinê tune ye. Ew her dik bi hev re di nava civakê de kar xebatê xwe dikin. Di hemî saziya de cihê xwe hene. Di alî parastinê de cihê xwe girtine. Ji ber wê yekê jî ev bû mînakekî giştî li tumîtumî cîhanê hate belakirin. Yekser em bibên şoreşa Rojava bi şoreşa jinê hate naskirin. Çima jinê kedekî herî mezin ku di hundir vê şoreşê de cihê xwe danî weke gotê bêçê xwe lê xistin. Vê îmzê ku ku îro jinê. Di hundir Sûriyeyê de di hundir şoreşa Rojava de di bakur rojhilatê Sûriyeyê de bû mînekek. Li ser vê esasî jî zate peymana civakî rola jinê tê de gelekî mezin e. Çiqas em bibên weke weke ku tê naskirin hevserok hene, hevserokê di saziya de hene. Çawa berê em bibên serok tenê hebû. Îro bûye hevserok, hevbeş çêbû. Ê hevbeş, hevserokê hevbeş êdî gavekî pirî mezin e. Ji ber wê yekê jî zate cîhan giştî va berî xwe didine Rojava ku werin sekin çawa rêvebiriya xweser mafê jinê daye. Çawa hîro hemî pêkhatiyê ku di hundir Rojava de kar xebatê xwe dikin mafê giya hatiye parastin. Bi Siniyê xwe, bi em bibên bi Erebê xwe, bi Ermenê xwe, bi Aşûrên xwe, bi Îzîdiyên xwe hemî beş hatine cem hevdi. Di bin vê slogana em bibên Rêveberiya Xweser hemî beş hatine cem hevdi û netewa demokrat di hundir Rojava de hate bêlikirin. Ser vê esasî jî helwesta me hên zêde bû Ku em helwestê xwe têkine yek rêz. Yek rêz çawa em bibe? Yanî hîro mafê kurdî kurdî hate çêkirin. Em bibin li ser qanûnê jinê jî dîsa li cem e weke kurd weke rojava zewaca duyemîn tune ye, teedudê zewca tune ne. Lê hema di bala xwe didê destûrê dide Va mafa didine dustira de hene deregidin. Lê hema hevpeymana civakî ê jinê taybet ê Rêveberiya Xweser ê Bakur Rojhilatê Sûriyê ev tişt hatiye muhefazekirin, heqê jinê mehfûz e, jinek nameşe tehde lê bibe, jin mafê xwe heye, jin di hemî saziya de ciyê xwe bigire, ev jî hate bêlikirin. Îro ku wa jinê ku ku bi xwe pêşeng bûn, pêşenga şoreşê bûn, hatine istihdafkirin, nehiştin ku ku hev pêşengina xwe pêk nîne civaka giştî, lê dîsa jî civakê destek dane jinê ji ber ku civaka me birçiyê azadiyê bû. Ev felsefa ku Rêber Apo ku da dayê vî gelî Hîro em wek dibên sîmarê vê yekê dibînin, berhemê, berhemê vê felsefê dibînin. Berhema vê felsefê de di hundir Rojava de hate xiyankirin û hate dayîn. Hîro her kes mafê jinê hatiye parastin di etîma hevpeymana civakî de. Bêguman min ê di hundirê mijarê de jî behsa hevpeymana civakî kiribaye ez ê bi berfirehî piştre digel vê pirsê dikarîbim dîsa ji te bikim. Berî ez bêm gel te birêz Emîna nûçeyek me ya lezgîn li ser ekranê heye. Li Şamê taybet mezê bînerên hêja dibêjin dengê teqînan tê bihîstin di wextekê de ku ewqasî alozî li gelek deverên di bin kontrola hikûmeta veguhêz de têne kirin îdî ev Bûyerekî bi vî awayî qewimiye. Agahiyên berfirehtir em ê hewl bidin piştre di nava heger hatin ber destê me em ê li gel we parve bikin. Dîsa vedigerin mijara xwe birêz. Emîne heger tu dengê min dibihîzî dixwazim vê yekê ji te bipirsim. Me di nava dosyayê de jî eşkere kiribû. Me got li gelek welatan taybet me çi girtibû dest me behsa Ewropa û Amerîkaya Bakur kiribû ku li wan deveran mafê jinan di hundirê destûrê de Çilo hatiye nivîsandin di pratîkê de ye. Yanî ne hema tenê li ser qaxezan hatiye nivîsandin. Lê li hêlekê em tên Rojhilata Navîn em dibêjin çima li vê derê mafê jinan di hundirê destûrê de tune ye. Bi nêrîna we taybet çima Rojhilata Navîn ji vê yekê bêpar e? Yanî li gorî nêrîna min ev girêdayî perwerdeya civakê bi temamî ye. Yanî ez dibînim ez di di navbera di nifşan de mezin bûm di di demekê de heta perwerdeya jina çûyîna dibistanê şerm didîtin, eyb didîtin. Niha li vê derê li Ewropa ez dibînim pêşketinek pir hêja heye da hêlê jinê da mafê jinê hatiye parastin lê ger mera ji Kalepîrên wan bipirse, ew jî di vê astê re derbas bûne. Ew jî di demekê de mafê jina dihat xapandin, jin dihate kuştin, dihate eşkencekirin. Lê tiştek heye yanê aliyê ekonomî kar jin ketiye nav kar ketiye nav perwerdê kane bi wê perwerdê bi wê karî mafê xwe jî biparêze. Ji ber wê jî ti destûr li welatên pêşketî nikarin di ser mafê jinê re derbas bin. Belê. Li Rojhilata Navîn yanê ez dibînim hinekî pêşketin di çend salên dawî de hatin çêkirin. Lê tiştê ku niha li Sûriyê tê çêkirin cihê mixabîniyê ye, cihê şermê ye ku welatekî wekî Sûriyê jin tê de perwerde dibin, pêş dikevin, dikevin zanîngeha, destûr in derkevin ku jin nikaribe heta xwedî li zarokê xwe bike, heta xwedî li xwe bike. Yanê erê roleke civakê jî di vê tiştî de heye lê lê ê pir ji ji destûra welatan tê yanê. Yanê heta di dema rejîma Be'es de jî tenê tenê jin wek wek vazakê dîtinan Kêleka xwe lê jinê bi rastî karê siyasî, karê civakî nedikir ji ber ku mafê wê di hundir vê destûrê de nehatibî parastin. Yanê jin di bin navê namûsê de dihat kuştin, zewcandina bi zorê dihat kirin, zewcandina zarokan dihat kirin. Yanê di ser destûrê re jî xwe davêtin. Niha li di destûra hikûmeta veguhêz de wê hîn bi awayekî qanûnî û bi awayekî destûrî binpêkirin derheqê jinan were kirin. Mixabin yanê karekî pir gerek e. Tevî ku lobiyên Sûrî hene, ez di nav van de me jî komeleyên jina jî hene. Lê mixabin heya niha tenê bi awayekî navkî hene yan jî tenê beyanekê derdixînin. Nikarin rola xwe bi awayekî rast bilîzin ku ber vê civakê biguherin ku mafê jinan di vê civakna de were parastin. Bêguman yanî ez dikarim ji gotina te fêm bikim ku di pêkanîna destûrê de welatên Ewropayê hinekî xurtir e. Yanî bi vê yekê ez dikarim wê bibêjim. Erê yanî li vê derê mafê jinan mafekî sereke ye. Lê berî wê jî jina di alî perwerdê de xwe pir li pêş xistine. Aha, yani yani riya perwerdeyê re îro jinên li wan deveran geştina astekî bi vî awayî. Ez dibînim erê ji ber ku wextê ku ez jinekê hûnim ne dagirtî be ne ne perwerdekirî be Ne zanist li cem wê hebe. Wê çawa rolekê di guhartina civakê de bilîze. Aha, pêwîst e ku mînakeke biçûk yanê Angela Merkel welatekî mezin weke Elmanya birêva dibir 16 salan û bi awayekî serkeftî. Ne jineke lawaz bû, ne tenê wek vazakî dîna bû, na jineke perwerdekirî bû, bihêz bû, kanîbû welatê xwe bi rê ve biriba. Ji ber vê jî vê derê yanê wekê wextê ku jin di di siyasetê de kar dikin, di di hemû karan de jin hene. Yani tu kar vê derê tune ne ku bibên ev cîha ji jinê re şerm e yan jî qedexe ye ku jin têkeve. Bêguman yanî jinê diriya perwerdekirin û şixulandina wî mêjiyê dikarîbû ku di gelek waran de bêje ez heme. Bêguman. Pir girîng e. Pir girîng e ku ku jin yanî li hêviya mêrekî yan birayekî kesekî neskine ku jiyana xwe bi rê ve bibe. Bêguman bi wê gavaya dikarîbû îro bigihêje vê astê. Birêz Suad we li nirxandinên birêz Emîna guhdarî kir dibêje ku di salên dawiyê de di hundirê Rojhilata Navîn de pêşketin çêbûne. Di nêrîna we de pêşketinên ku di salên dawî de di warê parastina mafê jinan di hundirê van destûran de ew pêşketin çi bûn ji bilî ew hevpeymana civakî ya te behsa wê kir? Yanê yek meraka ne behsekê pêşketina ku di hundir Rojhilata Navîn de çêbiye, ew jî bala şoreşa Rojava hate kişandin. Di nava destûra hevpeymana civakî a Rojava ku hatê çêkirin, çawa dîn rêxistinek di wê derê de hate çêkirin, heqê jinê di wê derê de heye, Mafê jinê di her tiştekî de heye, di hemî saziya de ciyê xwe girtin, welatê xwe parastin, jinê li hember DAIŞ derket, çawa di hundir Kobanê de DAIŞ hate şikandin. Eva hemî bal hate kişandin li ser jina Kurd. Jina Kurd bû mînekek ji cîhanê giştî re. Ji ber wê esasî zate Gotin belkî em destûrê xwe bixeyrînin lê hema destûrê çiqasa werde gewrandin jî lê hên kêm e. Kêm e. Îro em dibînin li ser ekranê televîzyona jin bindest e di hemî em bibên di hundir Rojhilata Navîn de. Jineke bi tenê derdikeve rast e teherûşata tê, rast e dengkirinê tê, rast e hemî êşê ku jin daxîne rast e wî tiştî tê. Yanî çiqasa em bibên çi bala van kişand, yekser şoreşa jinê bal kişand. Jin jiyan azadî bû bû sloganek li tûmî tûmî cîhanê hate belakirin. Li ser vî esasî gotin em hinekî destûrê xwe bixeyrînin, em mafê jinê pê dinê. Îro ev destûrê ku ku di hundir em bibine peymana civakî yanî mînaka herî esas bû. Gorî li ser demokratê dimeşe, li ser wekheviyê dimeşe, banga va va tiştî dimeşe. Îro Rêber Apo demê ku dibêje teyrek tenê nikane di baska xwe hebe, nikane bifire. Lê hema baskek temsîla xwe jin e, temsîla xwe êdî jî mêr e. Ber wî yekê bi hev re difirin, bi hev re welat ava dibe, bi hev re civak rizgar dibe, civak nas dike, her kes digîne wê azadiyê. Di hundir di vê şoreşê de tu bala xwe didê temenên herî giran jî hate dayîn. Li ser vê esasî jî zate jina Kurd bû mînekek. Wextê demek jina Kurd bû mînekek êdi her kes gewrandinê dixwaze di bajarê xwe de çêke. Heqî jinê were misokerkirin. Yanê heta roja îro tu bala xwe didê Îranê, hên Îran Mafê jinê dimiçqîne. Me dî şoreşa Jin Jiyan Azadî bi nava Emîne li ser wênê hate ewkirin yanî çewisandin. Li ser wê esasî îro jin hemî bi hev re rabûn. Ew ew şoreş bi ser ket. Ya din em karin bêjin di hundir hindê de demek ku jinek hate kuştin hemî jin Kom bûn çûn mafê wê jinê rakirin. Di slogana Jin Jiyan Azadî ev ev esas li cîhanê giştî hate belakirin. Yanî her kes bandor bû. Ê bi vê bandorê xwe dixwazin ku pêşketinek di nav welatê wan de çêbe. Eger Rêber Apo dibê eger Jin nagê azadiya xwe esas, civak nagê azadiyê xwe. Li ser vê esasî vê suxnemê mektûbek şandibû Rêber Apo. Tê de wê gotinê dike, dibê esasen eger jin pêgê azadiyê, civak hemî bi hev re digê azadiyê. Azadiya jinê esasa Rojhilata Navîn giştî ye. Ji ber wê yekê jî êdî gerek e gawrandin di hemî destûra de were çêkirin. Di hemî mafê jinê were dayîn. Heqî jinê ye ku jin derkeve kolana kesî ku vê re xeberekê bike, teheroşekê bi jinê bike tune be. Jin ne jina berê ye ku di nava çar dîwara de bimîne, di nava peçê de bimîne, wele sebehê xwe bigire eyb e, nebaş e. Ê em vê dihate gotin, digot heger destî jinê derkeve ora ye, heger porî jinê derkeve ora ye. Tiştekî wisa derdikete meydanê. Ji ber Rojhilata Navîn Destûrê wî şer'î ye, feqî ye. Jin xistibûne, xistibûne nava odegê feqet qapilê girê dabûn. Hîro ew jin, ew destûr têk çû. Hîro ew jin jî derdikeve. Bandor bû. Çimkî bi jina Îranî bandor bû, bi jina Kurd bandor bû, bi jina giştik jî bi bi fikra û felsefa a Rêber Apo ê ku ku dayê destek dayê jinê û jinê jî ev şoreş dar xist. Her kes bi vê şoreşê bandor bûn û xwestin vê destûrê xwe bixeyrînin. Xwestin em yeka din jî wek di hundir Şengalê de yanî xwestin ku jinê bişkînin. Bi rêya kê jinê bişkînin? Bi rêya jinên Êzdî bişkînin. Demê ku 2014 êrîş li ser Şengalê hate çêkirin, yekser destê xwe avêtin jina Êzdî. Jina Êzdî îxtîtaf kirin, jina Êzdî kuştin, jina Êzdî tune kirin. Lê dîsa jî demek tê re çû jina Êzdî xwe gand. Îro bi navê Tacê tê naskirin, îro bûye sîwana hemî Rêxistinên jinên Êzdî ku di hundir cîhanê de çêbûne. Jina Êzdî jî êdî xwe bi rêxistin kir. Qanûnê ku di hundir Iraqê de jî hene dibê zewacil qasîrat. Zewacil qasîrat memnû e lê ew ê Iraqê de destûrê Iraqê de heye. Gerek e hemî jin li hember vî destûrî derkevin. Ne tê qebûlkirin. Ev tişt tê xiyan. Îro di hundir destûrî Sûriyê de Yekser demê ku ku hikûmeta nû hatin ser hikûm destûrek derxistin ku nameşe jin bibe qadî, nameşe jin bibe muhamî. Ey ên tu nehatiye tu va destûrî tu didînê. Mesele çi ye? Mesele tu xwestin hew jî bi navê şer'ê feqî ku derxînin ku jinê têkine odê û derî ser kilît kin. Ê ew ew wexta çû, ew wexta ket, ew wexta rûxiya çû. Wextê niha li pêşiya me wexta azadiyê ye, wexta wekheviyê ye, wexta ku ku mafê min jî heye, mafê mêr jî heye ku li kêlekê hev re karê xwe bikin bimeşînin. Ev tişt derdikeve meydanê. Bêguman yanî we dikarîbû bi vî awayî hinekî behsa van pêşketinan jî kiribaya bê îro li ser rûyê erdê çi dibe. Birêz Emîna hûn li wê derê ne bêguman yanî di nava xebatên we de jî hûn gelek aliyan dişopînin lê ez hewl didim behsa wan deveran bikim bêguman ji ber ku hûn jî li wê derê vê yekê dişopînin. Îro Rojava xwedî tecrûbeyeke bi salan e yanî Gelek destkeftî bi dest xistin, îro bi berdêlên gelekî giranbuha tiştên ku li Rojava hatin bidestxistin li tu devera cîhanê nehatibû bidestxistin. Yek ji wan birêz Suad behsa wê kir ew hevpeymana civakî bû. Li tu devera cîhanê hevpeymaneke civakî ku jinan bihewîne tune bû. Yanî îro ro li ser rûyê erda xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê ev yek hate dîtin. Ev hevpeyman ne tenê nimûne bû ji bona Rojhilata Navîn, ji bo tevahî cîhanê nimûne bû. Îro welatê ku hûn lê ne, jinên ku li wê deverê dimînin, bi çi çavî li vê tecrûbeyê dinêrin? Yanî çiqasî dikarin behsa vê yekê bikin û ji xwe re jî wekî mînak bigirin? Bi rastî rola jina Kurd li vê derê cihê rêziyê ye, cihê hurmetiyê ye. Yanî pê den dikin dibên jina Kurd di hundir Rojhilata Navîn de yanî xwe pêş xistî, zagonên tên li wê derê çêkirin Li gorî li gorî mafê jinan e, li gorî mafê mirovan e. Yanê li vê derê pir yanê zanist û û kesên xwedî fikir tecrûba jina Kurd wek tecrûbeke serkeftî dibînin û pir yanê hurmetiyê jê re dikin. Ji ber ku di hundir Rojhilata Navîn de ku civakeke hîn li gorî edet û teqalîda dara, yanî civaka me kurdî jî ji ji van civak naye û tevî destûrên ku hatine li Bakur Rojhilatê Sûriyê derketine, lê hîn jî di civaka me de edet û teqalîdin hene Xwekuştina jina heye, lêxistina jina heye, yanê pir tişt hînê demek pir dirêj gerek e. Lê tevî wê tiştî tecrûba bi taybet di hêlê jina de li di rêveberiya xweser de li seranserî dinyayê cihê hurmetiyê ye û pir bi çavekî mezin lê dinirin. Bêguman te hewl da bi vî awayî behsa vê yekê kiribaya birêz Emîne. Ez dixwazim hinekî bêm behsa Sûrî bikim birêz Suad. Îro ro di hundirê Sûriyeyê de çi dibe? Çima ewqasî dijminatî li dijî jinan têye kirin? Yanî mafê jin nayê parastin, li hêlekê mafê wê di hundirê destûrê de tune. Yanî ji dema ku hikûmeta veguhêz hate li ser desthilatê me dît, bi rûniştina sê jinan hewl dan bibêjin ku îro ro em piştin ji jinê re û em hebûna jinan di nava xwe de dihewînin. Lê li ser rûyê erdê ev nabe. Yanî dijminatiya wan rasterast li dijî jin tê eşkerekirin. Ez ê mînakekî berbiçav ji te re bêjim, berî vê bi çendekê min xwest ez nîqaş bikim. Wezareta Dadê ya Sûriyeyê giştînameyek derxistibû ku wesayeta qanûnî ya zarokan tenê weke dibêjin bi wesayetên mêr ve sînordar bikin û dayik ji vê wesayeta han dûr be. Îro ro bi vê yekê hikûmeta veguhêz dixwaze çi bike? Yanî çi fêdeyê ji dûrxistina jinan ji vî alî de dibîne? Zatê min anî ser zimanê xwe min got destûrê Sûriyê nû de mafê jinê tê tine ye. Yanî destpêkê de jî heta gotin ku em destûr bixerîn em ê hinekî rengî jinê têknê. Anîn wezîra bi anîn hatin ku va wezîrê vay nêmekê em heqê mafê jinê didinê. Ê tiştekî wisa tine ye ji ber ku îro dîmenê ku ku derdikeve tu dibînê Jin ji hemî tiştî tecrîd kirine. Yekser ev destûrê te niha behsê kirê, dadgehe ino mafê jinê di ku zarokê xwe teslîm bibe, ew îze kulfetê xwe bibê rehmetî bûye, mêrê xwe rehmetî bûye yan jî berdaye, zarokê xwe heye, nameşe ev jin vî zarokî mezin bike. Ji ber ji ber ev destûrê ku tê bêlikirin, Me got jî feqî ye, şer'î, feqî, îslamî, muteterif eynî bi vî tûnî tevkîr dikin. Tevkîra Rojhilata Navîn e. Rojhilata Navîn bi vî tûnî dimeşîne. Yek ti bala xwe didê Afxanistanê eynî ew jî di wê derê de ne, yên pişt perdê de ne. Îro hikûmeta Sûriyê a vegihist ê got nihatê ser ew ê hew jî hên di wê derê de ne. Çimkî ê got vê re, hevalê got got vê re jinê qebûl nakin. Yekser gotin, gotin jin nameşe jin û qadî be. Ê îro me got jî hevpeymana civakî ê Bakur Rojhilatê Sûriyê got derketê mafê jinê 100% heye. Çima di wê derê de tune ye? Di wê derê de dixwazin jinê vê rol bikin, jinê tune bikin, jinê ji her tiştî dawşînin. Ê çinkî berê de jî gotine jin nameşe derkeve meclîsê mêra meclîsekî de rûne, jin heram e xwe pêşe kesî ke, jin nameşe silavê pê de mêrekî. Ev ne hemî di bin navê şer'iyetê de, feqiyê de, di bin etîma eşîra de, di bin hemî navê gotin lê dike, yanî ev tişt dixwade dîne ku jinê qebûl nakin. Gune ye, nameşe. Destê xwe têkeve karekî. Wî tunî qebûl dikin, wî tunî lê se dikin. Yanî tu ke bihesibînê 1400 sal tê şon de here, te wê çaxê rengê jinê bi vî tunî bû. Lê demê nû ku hîro em ketine di qernê 21ê de di ilmê teknolojiye û her tiştê de pêş ketiye, hîro jinê vê maf bêlin. Hîro jin dewleta ava dike, hîro jin kedekî herî mezin dide. Ê hîro jin wek hevî ew mêr li kêlekê hev diskinin, hîro saziyê xwe bi rê ve dibin, hîro mala xwe diparêzin, bajarê xwe diparêzin, her tiştî diparêzin. Dêmekî çavê her kesî bi vê fikrê vebû. Her kes Rojhilata Navîn her kes bandor bû. Li ser vê esasî jî îro ev ev tiştê ku di hundir Sûriyê de derdikeve ne tê qebûlkirin. Li ser vê esasî em kanin bêjin îro weke Meclisa Şe'bî ku weke derkevin mafê jinê tê de kêm bû digotin serî 5% jin tê de hene. Yanî tiştekî wisa ne tê qebûlkirin. Wê bi pênc jinan çi bikin birêz Suad? Bi pênc jinan wê dikarîbin welatekî ava bikin? Nikanin. Ew nikanin. Ew destûrî wan tê hilweşandin. Destûrî wan gereke ser niva vî Abdulnasir ser niva sekin û bi hev re vî destûrî çêkin. Kî heye hemî bi pêkhatiyê ku di hundir Sûriyê de jiyan dikin werine cem hev. Îro hikûmeta Sûriyê nû ku pêkhatiya qebûl nake. Ev tişt jî berçav e me hemiya dî. Bi qetil'amê bi Elewiya kirin, qetil'amê bi Dîrûza kirin, qetil'amê bi Mesîhiya kirin. Heta duh yanî. Însanê xwe dikujin, di hundir camiya elewiya de xwe difejirînin, hundir kenîsa mesîhiya de xwe difejirînin. Yanî neqebûlkirinek heye. Demekî ev gel dixwaze dixwaze karekî bi hev re bike lê êgo êgo Sûriyê ê hatinê nû nikarin vî karî bikin, qebûl nakin. Çima? Çimkî di zihniyekî muteterrif de jiyan dikin. Zihniyekî qaîda xwe muteterrif bû. Ne tê qebûlkirin. Nikane zû zû vê zihniyê xwe bigewre, vê zihniyê pêşxîne. Wextekî mezin dixwaze ku heta ev zihnî were pêşxistin, were destrakirin. Yanî însanî selatdar in, di 1400 sal de di vî karî de dimeşin heta roja îro. Ê ev fikrê em dibên însanî şerqîst e, zû zû gewrandinê di xwe de nabîne. Ji ber wê yekê jî yanî tu bala xwe didê Ewropa, Ewropa destûrî Ewropa hatiye gewrandin. Yanî rêz û hurmetê min jî ji hevalê min re hene. Belê. Destûrê Ewropa, destûrê di dewletê di Ewropî, destûrê xwe mafê jinê heye. Jin û mêr wekhevî danîne. Ferqa jin û mêr tune ye. Hîro tu wextê tu vê destûrê dînê û êgo êgo li ser jinê kuştinekê bike yan jî teherûşekê bike tê muhasebekirin. Êdî mekî wek heviyek di wê derê de hatiye çêkirin, pêşxistinek di wê derê de hatiye çêkirin, heta Rojhilata Navîn di halê xwe de maye, girtî maye, kes qebûl nekiriye. Ji ber wê yekê jî îro em bibên Kurda tenê çava dinya alemê li xwe vekirin. Çavê alemê dinya li xwe vekirin dîn hevpeymana civakî wek hevî tê de heye. Orta jin û mêr ferq nîne. Ê teedud zewcat di Ewropa de jî tune ye. Ê li biderê jî di qanûnê me de jî tune ye. Îro tu bala xwe didê mêrekî di hundir Rojhilata Navîn de her yekî çar jina xwe helal kirine jê re. Çi heye dibê şerh jê re helal kiriye. Gereka yitabiqu şerh yanî çar jin jê re helal e. Yekê dudiya berdide dere dudiya dijî tîne. Wî tûnî heyş jina jî dibe. Jê re mesmûh e. Yanî bi gorî ku şer'ê wan têne Tenê xwe di vê de jê hatî dîtine birêz Suad. Bêguman hişmendiyeke ku bi salan li ser wan hatiye meşandin belkî nikarîbin bi rokê û du roja xwe jê rizgar bikin. Biborîn ez ne dema ku min got wê bi pênc jinan dikarîbin welatekî ava bikin ya na ez ne dev davêjim wan jinan. Çima ez vê dibêjim? Ji ber ku ez her tim vê gotinê dibêjim her jinek bi welatekî ye. Yanî her jinek dikare bi tena serê xwe welatekî ava bike lê ew jinên ku di nava wî cihê de rûniştibûn eynî wê hişmendiyê bi rê ve dibin. Yanî ne dûrî tişta ku ew li ser rûyê erdê pêk tînin ne tiştekî ku mirov piçkî dûr lê binere. Birêz Emîne heger hûn jî dengê min dibihîzin hûn bi çi çavî li vê yekê dinêrin? Yanî dema ku em behsa vê yekê dikin ku Her tiştî ji destê jinê derdixin. Îro li Sûriyê ev yek dibe. Jin rastî êrîşan tê, jin rastî qirkirinê tê. Îro nabe ku jin deng derkeve ji ber ku şerme tenê li gor xwe tiştan bi rê ve dibin. Îro ku ev hişmendî wilo ma, wê rewşekî bi çi awayî bide teyisandin li ser wê erdê? Ez dixwazim di aliyekî din re vê destûrê Yani şirove bikim. Li li Elmanya wexta ku tu pirs dikî çima ewqas hurmet didin jina, dibêjin ji ber ku jinên Alman ev welata çêkirin. Piştî şer Yani piştî şer tedî mêr piraniya mêra di şer de dimirin. Jin li meydanê dibînin. Yan jin wê bi ser kefin welat bi rê ve bibin yan hew jî bimirin. Dibêjin piştî ku piraniya mêra mirin jina welatê Elmanya ji niva çêkirin. Ji ber wê jî pir hurmet jê re dikin. Niha li ser Sûriyê li gorî nirîna min ev destûra û ev hikûmeta wê gî bê hilweşandin ji ber ku ne li gorî rewşa Sûriyê ye. Yanê di hundir Sûriyê de şerekî 14 sal in bi rê ve dere û em giştî zanin ji hemû aliyan piraniya mêran yan hatin kuştin yan jî zîndankirin yan jî derketin ji welat. Yanê. Hev jina mecbûr e derkefe kar. Mecbûr e xwedî li zarokê xwe derkefe. Ji ber ku mêr tune ye. Ne yek û ne du û ne hezar û ne milyon. Destûrik nikane vê yanî vê rewşê bi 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 yanî bi çewt li ser vê jinê ferz bike ku namaşe tu kar bikî, namaşe tu xwedî li zarokê xwe derkevî. Rewşê Sûriyê wê mecbûr bike ev destûra û destûrên wekî wê wen hilweşandin. Û bê bê fedî jin in ku xwe di hundir vê hikûmetê de dibînin. Yanî bi carekî li aliyê mafê jinan nasekinin û jinên Sûrî temsîl nakin. Em giş zanin yanê di di civaka Sûrî de erê yanê pir nexaşiyên jinan hene, pir kuştin heye, zulmete heye lê pêşketin jî heye. Yanê jina Kurd, jina Elewî, jina Dirûzî û pir wekî wan jî xwe pêş xistine, bi bi zanebûn xwe pêş xistine. Ev jin ne ji nava venagerin Zemanekî ku ev kes in ku ji ji hundir şikefta derketine tiştekî nizanin, ne perwerde dîne û ne tiştek, werin distûrekî ji welatekî weke Sûriyê re çêbikin. Ji ber wê ez dibêm ev distûra wê bê hilweşandin, em niha hîn di hundir şer de ne, şerê Sûriyê xelas nebûye. Rojane kuştin heye, rojane binpêkirin hene. Ger şer bê rawestandin li gorî nirîna min ev destûra nayê çêkir, nayê tetbîqkirin. Ji ber ku jinên Sûrî mecbûr in li ser piya yanî li ser piyê wan ev welata bê avakirin. Ji ber ku wek me gotî piraniya mêran yan jî jiyana xwe ji dest dan yan jî derketin. Welatê Sûriyê wê bi jina were avakirin. Ji ber wê jî her jina nayê dûrxistin. Nikarin vê vê destûrê bi rêva bibin. Wê poşman bibin ez di wê baweriyê de me ku îro ro heger maf nadin jin ku di gelek waran de cihê xwe bigirin, bêguman tişta ku were serê wan jî wê ew be. Ji ber ku îro ro li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ez jî bi temenekî gelekî biçûk di hundirê vê şoreşê de rabûm lê min dizanîbû ku bi gotinekê ji jinekê wê dikarî bi civakekê birêve bibe. Birêz Suad îro Sûriyeyê dive çi bike ji bo ku mafê jin were parastin di hundirê destûr de? Îro ro pêwîstî bi çi heye? Dive gavên bi çi awayî bêne avêtin? Di nêrîna we de dive aliyên Sûriyê di bin kontrola hikûmetê de Rojava ji bona xwe nimûne bigirin ji bo ku dikarîbin bigihêjin serkeftinê an na? Belê yek jê hevpeyman em bibên dehî azarê ku zaten niha îtîraf bi wê hatiye kirine nîzîk de gereke Sûriyegî Sûriyegî dîmoqrat be, Sûriyegî ê hemî Sûriyeyê be, mafê hemî gela tê de were parastin. Mafê jinê berî giya mafê jinê were parastin, mafê hemî pêkhatiya werine parastin. Her kes di ser axa xwe hemî vegerin hên jinkê heta niha hên Sûriyenî di kampa de hene. Ev kamp hemî werine girtin. Her kes vegere cih û warê xwe. Însanê di Efrînê vegerin Efrînê, Serîkanê vegerin Serîkanê, her kes vegere cih û warê xwe, Sûriyekî demokratîk, Sûriyekî hemî li Sûriyeliya giştî, Sûriyekî nenavendî têre hemiya heye. Li ser wî esasî destûrê Sûrî jî were gewrandin, mafê jinê tê de were misokerkirin, mafê hemî kesê, hemî ola were pêkanîn, her kes bi zimanê xwe, bi rengê xwe Di Sûriyê de Sûriyekî nû were jiyankirin ji ber ku ev şoreş 14 sal in îro ne tenê hikûmeta Vegoyest ê ku nehatinê ne tenê wan di şoreş kir îro em bibin di Kurda jî şoreşekî giran û biha da mafê hemî kesî were parastin. Ber wê yekê jî her kes werne cem hev de li ser tewlegê rûnin ev diyaloga xwe bikin. û parastina vî gelî were kirin. Ê gewrandin hişmendî were geyrandin. Li ser vî esasî hemî tişt ê çê bibe, serrast bibe. Yanî tiştî çênebe tune ye. Li ser wî esasî îro ev şoreş berhemê xwe werin çêkirin. Her kesî jî min got jî pêşê de me got bandor bûne yanî her kes bi şoreşa Rojava bandor bûn. Ve peymana civakî bandor bûn. Îro gewrandina Rojhilata Navîn giştî çêdibe. A Sûrî jî were çê hatiye çêkirin. Çawa rejîma Be'es hate rûxandin hikûmetekî nû hatiye ew hikûmeta jî yanî hikûmil întîqalê hên tam em bibên heta pênc sala ewa xwe daniye lê gereke di van sala de ew jî êdî serrast bibe ew jî were çêkirin. Însanî beyanî di nava hikûmeta Sûriyê eskerê di wanî nû gereke derkevin ji ber ku Mafê wan di hundir Sûriyê de tune be. Ya dudiyê em bibên însanê qatil ku qatilên şehîd Hevrîn Xelef însanê diz weke Ebşat wana hewna jî werne muhesebekirin yanî hesab heye. Hevna jî werne dadgehkirin. Tiştî wisa were çêkirin. Sûriyegî demokrat ê hemiyê Sûriyeliyo be bi vî tonî bi vî rengî wê Sûriyê were çareserkirin. Bêguman bi beşdarbûna jinan bi rengê xwe di nava hemû deveran de îro ro wê dikarî bi vê yekê isbat bike. Tişta ku li vê derê hate dayîn bêguman her hewla wê yekê tê dayîn ku li seranserî Sûriyeyê bêye belavkirin û hemû jinên Sûrî îdî ji wê êş û azara xwe ya bi salan xilas bibin, birînên wan yê ku bi salan êşa wê kişandibûn bêne pêçandin. Bêguman Yanî cihgirtina jinên Sûriyeyê di hemû waran de wê bihêle ku Sûriyeyê ber bi welatekî ku azadî, aşîtî, demokratî di nava xwe de dihewîne, bêguman wê vê yekê bi xwe werîne. Ez we gelkî spas dikim, kêfxweş bûm ku îro me ev mijar li gel we nîqaş û gotûbêj kir. Birêz Suad Hiso, endama Meclisa Giştî ya Yekîtiya Êzîdiyan hûn li gel me hazir bûn. Mala we ava, we gelekî spas dikin. Spas. Her wekî rojnamevan Emîna Misto ji Ewropayê li gel me bû. Gelek spas ji bo te jî, mala te ava ku tu beşdarî bernameya me bû. Heta te û nîvanê te û beşdarên hêja xweş. Gelekî spas dikin. Mala we jî ava bînerên hêja ku heta vê kêliyê hûn li gel me bûn û li me temaşe kir. Sibe bi xelekekî nû û mijarekî nû li ser maseya Jin Aktuel li pêşberî me bin. Li vir bi xatirê we.